Gelî beşdar û guhdarê min î delal û hêja. Bi xêr û xweşî bimînin, bi aramî, aşîtî, selametî, tenduristî bimînin înşallah. Guhdarên hêja ev gul û çîçek û û tiştê hay xweşik govin dibînin. Bi tirkî navê wê na navê wê bi tirkî Morio Orkidesi Morio Orkidesi Morio Orkidesi bala xwe bidinê tiştekî zehf spehî ya zehf delal e. Kurmancî navê wê gelek. Navê wê bi kurmancî, bi kurdî gelek navê wê nehena. Navik jê wê Şepirzeya, Patatoka, Şekîmo, Laman, Kaniya, Bîbolan, Şalam, Silam. Ev hemû navê belê bi vê gulê na. Vî tiştê hay spehî û delal bala xwe bidinê guhdarên hêja belê. Di mala da hûn karin di malê xwe da xwedî bikin. Hûn karin di saqsiya de xwedî bikin, hûn karin li balkona xwedî bikin. Ema vê jî zanibin tiştekî wilo ya gelek fêdê wê na. Hene. Ji tenduristiyê re, ji mala re bêhna xweş didî, hewa xweş di hundir wa de bela dikî, toksîdanê di hundir wa de ji derve nîzêkî wê na wa toksîdan a. Toksîdan yanî ew mîkropê ku dikevin, dikin bikevin bedena mirov, di bedena mirov de cihê xwe bigirin wa toksînta dimijî. Ji teref Rebbil Alemîn e yanî Rebbil Alemîn zanê gelkî ji îbadê xwe hez kiriye gelekî gelekî zanê bexçê we hebin hewşa we hebî hûn karin di bexçê xwe de jî di hewşa xwe de jî vî tiştê hay sipehî biçênin. Ez dîsa ji we re dibêjim bi bi erebî navê wê na Xusilkelba, bi tirkî Morio Orkidesi û bi kurdî esas 10-12 navê wê bi kurdî hene. Bes ê ku ez zanim yek jê Şepirze ya. Bi giranî kurmanc jî dibên Şepirze. Patatoka, Şekîmoya, Lamana, Kaniya, Bîbolana, Silim û Şalema. Ev qa navê wê ê kurdî ne. Bi rastî jî li cem însanê mirovê ku çendawa hebî Va tişta nas dikin ê xwedî çend. Qîmetê wa jî digirin di malê xwe de jî wa xwedî dikin. Bêhna xwe jî didî hindir û tiştê nexweş di hindir û de tavê jî derve, mîkropa, baktariya, oksîdana jî kê ê di hindir û de dikişênî xwe û di nava xwe de dimijî, di nava xwe de dimijî. Hewa hindirû paqij dikî. Ji riya bêhnê, bêhna yanî ji bo riyê bêhnê re ku bi tirkî dibên solunum yolları hem wana vekirî dihêlî û hem paqij dikî. Sîngayekî, qirkayekî, bêhbilayekî nahêlî bixitimin. Nahêlî ku bixitimin. Xwedîkirina wê jî spehî ye, zewklî ye yanî ê di mala xwe de xwedî bikî vê gulê gelkî ewa wê heye yanî zewka wê jî heye, bêhneke wê xweş jî heye, bêhneke wê gelekî xweş jî heye wê de. Belê. Ji bîra nekin, taybetiya wê herî mezin ew e ku çi dikî ku oksîdana dimijî. Oksîdana dimijî. Hewa hundirû paqij dikî, paqij dikî û hewaka spehî didî hundirû, belê. Ji xeynî wê na apasê lenfatîk bela dikî, enfatîk lepseler. Enfatîk, lenfatîk, lenfatîk dewam lê ez dibêjim, ez ê carekî dî bêjim. Lenf Ew tiştê ku ji geya tê û di nav geya de dibî gida, dibî wîtamîn, di bedena însan de dibî weke sungerekî û avê digirî, a dihêlî ku li min bibihûrin guyê însan hişk bibî. Yanî însan virikî nebî. Belê. Ji apasala re jî gelek a. Gelekî baş e apasa. Apasa jî me çi gotibû apasa ew wilo li baderê însan de wilo hebikî werim derdikevin, edab dikî, binê wa av dibin, di bin çerm de. Ew ji wa re jî tê, wa jî bela dikî. Ji xeynî wê na gurrîtiyê, bîrovê, gurrîtiyê, kotîtiyê jî nahêlî ku bela bibî. Mesela nahêlî ku bîrov û ew li bedena însanî bela bibin. Mesela sedef bî, bîrov bî, gurrîtî bî, wextê li însanekî ew bû rehet nekî jî kê nahêlî ku bela bibî. Dêhnê xwe binê bê çi dibêjim. Baş dikî bes nahêlî ku bela bibî. Belê. Wextê kengî wextê ku hûn tê bidin. Fîtûsa divekî. Fîtûs. Fîtûs çi na? Ez ê wê jî ji we re dibêjim. Ew di parçe bedenê însan ku ne bi hevdû vena ema Hereketê we bi hevdû re tê kirin. Belê, dihêlî ku ew herdu bedenê însan rehet bin dibe bin damarê wan a divekî. Belê, guhdarên hêja baş bala xwe bidinê. Belê. Ji xeynî wê nacîkê bi kêrî çi tê? Birînê ku xedar bin, birînê ku edab bigirin, xwîn dwa di hişk bibî, birînê ku zû rehet nebî, birînê ku zû rehet nebin, wa birîna jî çi dikî? Wa birîna jî kê rehet dikî, dihêlî ku bigin hev. Belê. Tiştekî wê dî jî heye, ev ewa hana geyayê hana ku navê wê bi kurdî şepirzeya, patatoka, şekîmeya, lamana, kaniya, bîbolana a û bi tirkî jî navekî wê na heye morî û orkîdesî dibêjinê. Yanî ev tê dîtin jî li cem bihara çiya jî tê dîtin. Li cem bihara çiya tê dîtin. Ê taziya taze nû Libidyo zêde dikî. Lîbîdyo. Lîbîdyo ez bêjim carekî dî nizanim na yanî zilama har dikî taza wêna. Bes ya hişk lîbîdyo kêm dikî. Lîbîdyo yanî şehweta mêra zêde dikî ya taza. Bes ya hişk kêm dikî. Ev geyakî wilo ya ji teref Xwedê ve ya, mucîzeke wilo ya. Devera ku tê de bî stresê kêm dikî. Yanî ewa însan hebî, qehra însan, derdê însan, xemê însan hebin, ji bedela wê herin psîkiyatariyê. Bera tove vêna peyde kin, tove vê peyde kin di mala xwe de, di qehpûrkê de, di selikê de wilo biçênin û xwedî bikin a psîkyarî sorunay wana wê jê re alîkariyê bike. Ji xeynî wê najikê. Însan wextê ku pelê va ewa wilo destê xwe didiyê pelê bi destê xwe bidî pelê wê na a wilo pelê xwe bi destê xwe bidî ya tu av bidî avdana wê na destdana pelê wê dahî însanî sakin dikî. Tiştekî weke sêhrê ye. Destê xwe bide pelê wê hêdî ke di ser re bibe weke ku di ser zarokî re bibî û av bida, avê wilo berde ber wana di malê de, di baxçe de, di balkonê de. Ew bîla însanî sakin dikî. Belê. Ev orkîda ku em ê Bi giranî navê şepirze ye. Ev gula hana, kulîlka ha, kulîlkê wê na, êvara oksîjanê zêde dike. Oksîjanê li hundirû bela dike. Ji ber wê hawê însan wextê di hundirûkî de hebî, însan rehet dirazê. A. Xewa însan jî xweş dikî. Mijiyê însan jî kê divekî. Mijiyê însan jî kê divekî. Ji xeynî wê na wextê ku di mala we de hebî haletê ruhiyeta we tê guhertin. Ruh haliyeta însanî Xweş dibî, delal dibî. Bêhna însan ferih dibî. Bêhna însanî ferih dikî. Ez ê dêhne xwe bidinê çiqas cur'ê wê hene guhdarên hêja. Cur'ê wê na gelik in. Cur'ê wê gelik in, dêhnê xwe bidinê, dêhnê xwe bidinê. Belê. Ji xeynî wê na jî Cihê ku ev kulîlkê ha tê de bin wê derê ziwa nake. Nema wê odê, wî xanî, wî hindirwî muhafaza dike. Belê. Wextê ku Çiqe hewa ziwa jî bibî, çermê însan ziwa nabî, belê û çermê însan naqilişî û birîna jî kê rehet dikî evêna jî kê zanibin. Ji xeynî wê jî kê guhdarên hêja. Fesubhanallah zulmulkî wel melekût subhanallah ya îlah ya rebbil alemîn Tu çiqa rebekî delalî tu çiqa rebekî xefûrî tu rehîmî ya îlah ya rebbil alemîn te çiqa hej ebdê xwe kiriya ne tê gotin ne tê cimar ne tê cimardan belê. Ji xeynî wê najîkê guhdarên hêja nexweşiya giran ku hebî di mala de weke me bêjin nexweşiya weke pençeşêrê wilo tiştê wilo nexweşiyê wilo ewî hebin dîrenca însan berxwedana însan li ber wa nexweşiya zêde dike. A. Ji xeynî wê najîkê guhdarên hêja ez ê carkî dî canê hinek sûret newê dê jî cur'ê wê şanî we bidim. Bala xwe bidinê. Mezê bûyha wî jî çê dibî. Di mala xwe de hûn karin biçênin di saxsiya de, di qehûra de, di salika de, li balkona, li bexçê xwe, li ber şibakê xwe biçênin û ne feyda wê bînin û zerarê jê nabînin. Belê. 80,000 enwa alem Xwedê Teala hemû ji bonî menfaeta însanî xuliqandina. 80,000. Ev jî yek ji wan e. Şepirzok, şepirza. Bi kurmancî carkî din jî tên me bîra wa, bi kurmancî 12 navê wê hene. Ên hal bîra min in, şepirzeya, patatoka, şekîmoya, lamana, kaniya, bîbolana û şelema, silima. Bi tirkî, bi tirkî Morio orkidesi dibêjinê û bi erebî Xusul kelb. De heydê. Tenduristiya we tim û tim li cih bî înşellah. Xwedê Teala we ji tenduristiyê kêm nekî. Û hûn baş bin, aramî û aşîtî û tenduristî hemû a we bî û ji we re bî. Guhdarên hêja li min guhdarî bikin. Min bişopênin, li min guhdarî kin û min bişopênin û va ber vîdeoyê ha jî parve bikin û ji hevdû re jî bibêjin. Bibêjin. Dermanê mirinê nîna, ji mirinê netirsin, ema ji nexweşiya, ji nesaxiya bitirsin. Belê. Xwedê Teala me teva nexweş nekî înşallah. Hedê bi xêr û xweşî, bi aramî, bi tenduristî bimînin înşallah. Hûn çi bixwazin, ema hûn çi bixwazin Xwedê bidî we, her tişt li gorî dilê we bî.